Dembaş gelimera. Ez hevseroki şaradariye Agri Mehmet Akkuş. Belê xawatê me sala pêştir vê salê daha zêdetir bû. Sala pêştir em hatin ser kar hekî dema me kin bû ama dema me îsa rind bû. Xawatê me jî berdewama wî daha zêde bû ser bajêr. Stê sirê sa Kurda sa gelê me jî hekî qedir bilind bû. Sirê her tim dostekî Kurda bû. Belkî Kurd nebû ama wek mîna Kurdekî ser vê dozê tekoşîn meşan. Her tim cem Kurda ma boy aşitiye gelek xewat çêkirin. Boy aşitiye zev xustikar bû. Dixwest vî welatê artık aşitî bê ava kirinî. Hevalê sirê ew bû yani navdayîna me jî ser vî karî bû. Me got hevalê sirê boy aşitiye awqa emek keda wiya çêbiye em jî her navê wiya ser vê parkê bidin jiyan kirin. Bira her tim bê bîr kirin bîr dayînî me îsa wiya danî. Peyvîra jî parka jina mesela boy jina jin hakikaten nav Kurdistanê da dojin ya beriya tavê jinê Kurdistanê radibin. Me wî karîva danî jin axa Kurdistanê da yêra ya cuda ye me jî nava parka xwe danî parka jina ser vêya jî hem jin en zehwan parka pêştin têda bimînin zarok bimînin civanê me bimînin me jî navê parkê boy wî danî parka jina. Belê rastî îsal salê pêştir hekî kêmasiyê me ser ereba çêbûn tedî ev erebê pê kar tenê kirinî kêmasî bû. Me îsal hekî nêzîkî 20 ereba ew kar pê tê kirinî işte eva tir bûn, makînê mezin bûn, kepçe bûn, işte krêder bûn. Yani yê xewatkar yê xewatê bûn ev makînana. Me evna hanîn karê me daha pê rehet hat kirinî. Wan erebara nêzîkî 100 milyon me pere xerc kir. Belkî sedî jî hevî derbas bû. Xewatê me ser vê çû me ev makîne standin em evê xelas bûn. Yani en azından karê me tê kirinî em zanin kar ça tê kirinî daha rehet me pêşiya xwe dît. Pey wiya me nêzîkî 6 meh berê me sa qada dengbê Şakiro em çûn me biryarek girt em derketin me gelê xwe re jî sozda me got em ê qada Şakiro bidin ava kirinî. Ev 6 meh bû xewateke pir cuda em me pêra meşan me qada xwe hanî savê kirinî me hanî wê merhelê. Gel hem navê Şakiro hem bajêr da yêreke cuda da bû qada Şakiro. Yêra nefes hilde, yêra jin têda bin, yêra civan têda bin, zar herin. Sa bajêr jî yêra nefesekî bû. Me wira davê kirinî pir xaşî bû. Yani hem bêjin belkî proja me heme en girîng ew bû, en mezin ew bû hat çav jî. Gel da jî ew ya rind hat kişî, gel pê memnûn jî bû. Belê yêra îtfaiye jî rastî belkî Agri'ye da en bina kevin xerabe ev bû. Yani zuba belkî 6-7 sal berî hat çêkirinî. Yani karker daha nikarun têda bixewit yani îhtiyacek em mezin bû. Ev dem zaten ev projeyê me hilbijartinê da. Em hevserok em her hevserok geriya bûn me evna hanûn kirine bin projekî jî. Ser wê projê me karê xwe meşa. Îsal jî ev proje me amade kir hat çêkirinî. Anha jî hem yêra qademê hem jî yêra agirbestê me çêkiriye anha boy gelê Agirî amade ye. Ser aborî belê kêmasî zef bû. En sıxıntiye me mezin jî ser aborî bû. Tim tenê deynê şaredariyê berê me hatin birînê gelê tişt hat kirinî işte hinek cara hinek îstiqaqî ser bajêr heye wî perî dişînin. İller Bankası hinek cara nîviya hat girtinî. Yalnız em hevserok işte meclisa şaredariyê em cî nesekînî me negu wî pere hatin girtinî perê me çûn em bisenin em nikarin kar bikin em wî derketin rastî awqa kar hatin kirinî tabii ki eğer dem aşitî daha pêş here virşûn da ser aboriyê yê daha rehet bibe en azından hükümet jî tiştekî daha boy aşitî
gav bavece van deyni berin meneyi berini işte abori burada hagi embin bidin. Yani aboriya ser navi bajir em sadece ser navi şaredari istikakaydı. Yani krediye emnikaran bir kişinin kredi nadın yani hükümet veya izin jinabe nailen bikinci. Tabi boy aşiti ve daha ziyade be. Valat gelek daha hizmet oyuna. Bu çağı zaten zaman helbijartın namegotu yani rasti tiştemey en baş en temiz em gel ağrıra döjün em dürüstün hevserok em peri vi valati vi bajeri nadızın yani proje memezin en zaf ev bu. Beli rastı şaradari ban saziye yeke tabi şaradariye da haşne saziye dinci yani hakikat aboriya man per bilindeci ha naykerini belki bir yara siyaset girtin ya naykerini eğer sernavi açtı peşte çıkıp peşte here bir yar evancı kubu gören yani boy vi gelit işte gibikin rastı ev pere yedi geliye yani boy vi bajariti ama sazı çidikin mesela sazı xenci şaradari direkt tekilyavi gel hevraheye ama sazı yedin içi döjün tekilyavan hükümeti hevraheye eğer ev hükümet bir yare bigre ancak tıkara bike neke nage işte boyme aşiti avka gireyinge çıka aşiti peşte here çıkacıyı bu yine hizmeti daha ziyade ve avoriya geli daha ziyade ve bir cibi girete da.